Wextê mirov behsa şehîd dike divê zimanek taybet ji bo wî hebe. Ev zimanê em pê diaxivin têra pesnê şehîd nake. Bi kurtî ez dikarim bibêjim navê şehîd xwe her tişt e. Ne hewceyî em pesnê wî bidin. Em dikarin bêjin şehîd ew mexlûqê yekane ye, ew mexlûqê wehîd e di dinyayê de ku Xwedê jî jê razî ye û ku îbad jî hemî jê razî ne. Yanî em hemî zanin gelek xîlafatê ehzaba, xelkê, mileta di nav hev de hene. Çi siyasî, çi çekdarî. Lê dema tê ser şehîd, xelk hemî neçar in rêzê li şehîd bigirin. Ev ji alîk dî ve. Ez bawer dikim dema em dibêjin şehîd weke em bêjin Berzanî, weke em bêjin Kurdistan. Careka dî em dilovaniyê şehîdên xwe re dixwazin û em weke însan û weke partî em şehnaziyên şehîdên xwe dikin. Ez birayê şehîd Ela Abdullah Omer im. Îro 40 rojî wî ye çêbûyî şehîd bûye. Ev şehîdê ne ne bes şehîdê me tenê, şehîdê Kurd û Kurdistanê. Û em ê ser rêbaza vî şehîdê me nin heta tilopek xwîn laşê me de he. Û ser vê rêka pîroz. Ez sozê didim, ez sozê didim em ê ser vê rêkê me nin heta heta. Kurdên Rojavayê Kurdistan ne ji demekî nêzîk em beşdar bûne di bergirîkirina xaka Kurdistanê. Em tê de beşdar bûyne çi ji Şoreşa Eylûlê û Şoreşa. Derbederî û malwêrankirin û berxwedanê li Bakurê Kurdistanê. Em ca îro jî em wekî Koçînê xwe va em carek alî amade ne ku bi Sûriya her wisa wekî ENKS'ê Encûmenê Nîştimanî Kurdî ku em hêvêne xwe wergirtine ji evê dîroka îro. Ela Abdullah Omer dikeyn û em ji we re dibêjin em hemî rêbaza pîroz in û em sozê didin û ew armanca Şehîd Ela Abdullah.